2014 دا دەستپێکە ئاواکردنا ڕێڤەبەریە خۆسەریا جەزیرێ بوو ئەو ژی پشتی نیقاشên gelek dirêj di navbera pêkhata bawerî gelên Cezîrê Kobanê Efrîn destpêkê bi vî şeklî wekî destpêka ragihandina şeklê xwe bi rêvebirinê di Bakur û Jilatê Sûrî de wekî me gotî ji Cezîrê dest pê kir Kobanê û Efrîn piştî ku herêmên Minbicê û Tabqa û Reqa û Dêra Zorê hatine rizgarkirin êdî gelê vê herêmê hêdî hêdî wekî kanton rêveberiya xwe ava kirin ev rêveberî jî taybet ji bo xweparastin hem jî di aliyê xizmetguzarî de di aliyê debara rojane de geribin çawa xwe bi rêve bibin şeklê rêvebirinê şeklekî gelek nû bû di herêma me de lê tecrûbeyê kêm ê xelkê Bakur û Jilatê Sûrî nebû asteng li beramberî fikrekî zelal yê ku xelkê vê herêmê çawa karibin xwe bi rêve bibin çawa ji bo pêşeroja Sûriyê xwedî nêrîn û helwest bin xwedî biryar bin û bi wî şeklî xweparastin gelê derdor xweparastin û taybet ji bo yekîtiya xaka Sûrî gelek ked û xwêdan û xwîndan niha di 2018 de di 6 Eylûlê de biryar hatiye standin ku ev kantonên ku xwe bi rêve dibin bi rengekî guheriyekê ji van kantonan taybetmendiyê wa heye êdî ihtiyac hade dîtin ku ev kanton bi rengekî ji renga bi hev re ji bo hevgirtin tensîq rêveberiyeke ser asta Bakur û Jilatê Sûrî werî ava kirin û bi vî şeklî ev biryar hatiye standin yanî şeklê hazir yê rêveberiyê ya herêma Bakur û Jilatê Sûrî wekî tê zanîn heft kanton dibin banê wê de heye rêveberiya xweseriya Bakur û Jilatê Sûrî taybet ji bo hem tensîqe ye hem meşandina kar e hem ji bo ku va kantona çawa karibe hîn zêdetir bi hev re ev kanton çawa bi hev re kar bikin hem jî ji bo ku rast e her kantonek bi xwe xelkê herêmê taybetmendiyê we hene lê çawa tu karibê va taybetmendiya bi hev re muzayîkekî xweş çêbikê di Bakur û Jilatê Sûrî de yanî mijarê dî ê ku wekî ihtiyac hade dîtin ji bo avakirina vê rêveberiyê esas nêrîna siyasî ya xelkê Bakur û Jilatê Sûrî ji bo Sûriya pêşerojê çawa difikirin çawa xeyal dikin çawa kar dikin çawa ked didin ku gihane vê astê ji bo Sûriyeka nenavendî Sûriyeka pirrengî bê Sûriyeka ku hemû hem netew hem bawerî cê xwe tê de bibînin bi vî şeklî ev tecrûbeye hatiye avakirin ji 2018 ve weke me gotî niha eger di nava 6 salê borî de insan paş de vegerê ji xwe gelek pêşketinên gelek mezin hatine çêkirin di herêma me de herêmeke ku care yekemîn bi îradeya xwe bi rengê xwe xwe bi rêve dibe ew jî ne di rewşeka esayî de ye yan jî rewşeka ku tê de aştî û aramî heye bereva jî wê rewşeka ku her û her şer heye rewşeka ku her û her tehdîd heye rewşeka ku yanî heta roja îro hewaya yan jî destpêkirina şerê cîhanê sêyemîn heye krîz heye kaos heye di nava vê qeyranê de di nava vê tevlîheviya ku heyî di tevehiya dinyayê de taybet rojhilata navîn de xelkê Bakur û Jilatê Sûrî bi Kurd Ereb Siryan Ermen Çerkes û Türkmenê xwe bi hemû ol û baweriyê xwe Musilman Xristiyan û Êzîdî hatine cem hev di nava vê tevlîheviyê de îro tabloyeke gelek hêja ku werê nirxandin di Bakur û Jilatê Sûrî de heye ji bo parastina hem destpêkê hem ji bo parastina însan hem ji bo parastina hemû mebadiên bedew yê însan ew jî ê ku tê naskirin bi edaletê hezkirinê bi wekheviyê bi aştiyê bi wekheviya di navbera jin û mêr de ev hemû di nava rêveberiya xweseriya Bakur û Jilatê Sûrî de tê hewandin û bi vî şeklî dibe modelekî dikare bibe pêşeng û bû pêşeng hem di Sûrî de hem di tevahiya rojhilata navîn de
di nava 6 sala de gelek guhertin û veguhertin hatine çêkirin. Avakirin yan jî ji nû re rêxistinekirina civakê çawa rol û misyon werê dayîn ji bo tevahiya pêkhateyên civakê, çawa jin û ciwan karibin pêşengtî bikin û dikin di nava Bakur û Jilatê Sûrî de guhertinên di aliyê hemû pêşverûtiyên civakê got hatine redkirin, li şûna wê çi hatiye avakirin, eger em behsa perwerdeyê bikin, eger behsa pêşketinên di nava çand û hunerê de bikin, eger em behsa xweparastinê bikin, yanî gelek mijar hene ku di nava Bakur û Jilatê Sûriyê di nava vê şoreşê de bi rengê xwe herî bedew derketiye pêş. Yanî eger em behsa herkandina destpêkê ya xelkê di kolana de bikin piştî 2011 yan jî 15 Adara 2011 eger em behsayê bikin ha xelkê Bakur û Jilatê Sûrî xwedî nêrînên zelal bûn ku wê nebine alîgirê beşekî ku zulmê bike yan jî teadayî bike li xelkê Sûriyê. Ji bo wê jî xeteke xwe sêyemîn girtin. Ji bo siyaseta got hundirê Sûrî de werê kirin çawa hevdû qebûl bikin, çawa hevdû himêz bikin, çawa hevdû mezin bikin, ew wekî stratejiya hemû xelkê Bakur û Jilatê Sûrî bû. Wê ku îro di nava vê rêveberiyê de cih digirin hemû xwedî bawerî ne ku ev ê bi ser bikeve. Ji bo wê jî îro siyaseta gotê kirin yan jî rêveberiya xweser eger dike siyasetekê siyaseteke ku bi qenaeta her ferdekî yan jî hem welatiyekî got hundirê Bakur û Jilatê Sûrî de heye ku ev Sûrî dikare bibe Sûriyeka karê himêz bike tevahiya xelkê xwe bi neta û pêkhateyên xwe. Îro rêveberiya xweser stratejiyayê di aliyê siyasî de gelek zelal e ji bo çareseriya krîza Sûriyê xwedî mebdea yanî hem xwedî înisiyatîva got bikaribe destê xwe dirêj bike ji bo tevahiya Sûriya bênê cem hev. Di aliyê diplomasî de ji bo terîfa projeya ku îro heyî ser erdê kar û xebatê gotê min meşandin ji bo parastina vê herêmê diplomasiyeka hem aliyê fermî de tê kirin hem di aliyê civakî de bi hemû gel û qewma re têne kirin. Taybet di aliyê jin de diplomasiyeka gelek xurt heye ku bikaribe şoreşa hundirê Bakur û Jilatê Sûrî de wekî şoreşa jin tê binavkirin bidê terîfkirin di tevahiya dinyayê de. Di aliyê perwerdehî de eger em behsê bikin gelê Bakur û Jilatê Sûrî ku ji ê ku nizanibê re gelên hene ku qet bi zimanê xwe dayîkê hem neaxivîne hem jî nexwendine nenivîsandine. Di nava vê salên borî de wekî her sê zimanên ku hatine xwendin û nivîs di fermî di hundirê Bakur û Jilatê Sûrî de tê qebûlkirin. Ew jî zimanê Kurdî, Erebî, Siryanî ye. Di tevahî dibistanê me de têne xwendin carê yekemîn. Hem zarok ji sefeyekê heta ku zanîngeh xilas dike dikare bi zimanê xwe dayîkê xwendina xwe bike bi wî şeklî karibe xwe îfade bike bi wî şeklî karibe ku aliyê xwe ê ilmî jî û aliyê xwe ê wêjeyî jî pêş bixe. Hem wekî şoreşekê hem wekî xewn û xeyalekê ku hatiye pêkanîn di hundirê şoreşa Bakur û Jilatê Sûrî de. Di aliyê civakî de eger em behsê bikin îro hebûna yanî her sê pêkhateyên bi hev re di hundirê her saziyekê de di aliyê rejîma Behz de berê hatiye ser şoxlandin ku ev pêkhate neyne cem hev. Îro karkirina we bi hev re nirxandina we ji heqîqeta we ya civakî re çawa karibin va pirsgirêka tehlîl bikin, çawa karibin çareser bikin, çawa karibin xwedî rol û misyon bin pêşeng bin di nava çareserkirina va pirsgirêkên civakî de ev di nava salên borî de gelek zelal bû di hundirê Bakur û Jilatê Sûrî de. Wekî dî jî di aliyê çand û hunerê de ez dixwazim behs bikim yanî wê gelek ziwa bimêne xebata di hundirê Bakur û Jilatê Sûrî de yan di nava rêveberiya xweser de eger tenê aliyê wê ê siyasî û aliyê wê ê leşkerî derkeve pêş ji bo wê desteke gelek taybet ji bo xebatên hunerî hatine pêşkêşkirin û ser wê esasê bi kedeke gelek mezin ya hunermendên ku dixwazin rûyê herî xweşik yê hatine cem hev ya pêkhateya û baweriyan derdixine pêş. Bi wî şeklî di nava hem Kurdistanê hem jî
دنوا سوریه دا یعنی هنرک گلک باستک گلک باش هاتیه پیشکش کردن دنوا سالم بوری دا و وکی ریوبری خسر خوا وکی دبینید بروی دا برپرسیار کو به چند هنری هم دستک بده هم جی پیش بخه يعني اگر بحثا پیشکتن دناوا سالم بوری دا بکن هلبت ام بحثوان عالیه بکن گرک ام بحثا عالیه دی یکو وکی ریوبریا خسر تایبت لسر دسکنه او جی عالیه خدمت گزاریه یا جبر وقت زانین روشا گوری ریوبریا خسر تیرا درباس دوی روشا کا گلک تایبتا هم دا عالیه مادی دا گلک ئاستەنگی و زەحمەتی هەنا لێ ڕوغمێ وێژی تەبلی هەموو زەحمەتیان ئیرۆ هەندڕێ باکۆژلاتی سووریدا چاوە هەر فەردێک خۆ ببینێ بەرپرسیار دەبەر خزمەتە جڤاکە خوا ئەو دناوە ساڵێن بوریدا ئەس بژم ڕەنگێکی گەلێک باش پێشکەتی یعنی هەلبەت ئەگەرم بەحسا زەحمەتیە بکەن زەحمەتیە گۆهەیی وێ نەبقاسی پێشکەتن و ڕەوشا گونهار بەبەریا خۆسەر تێدایە سوازموی بێژم ینی ڕاستە زەحمەتی گەلێک هەنا لێ هەبوونا تابلۆیەکی ئەو قەس بەدە و ji xelkên herêmê hem hemêzkirin hem hezkirin hem jî hevdû parastin ev car carna van zehmetiya didê ji bîrkirin bi vî şeklî jî gelek wextên giran hatine derbaskirin di Kurdistanê Sûrî de taybet gelek êrîş hatin li ser vê herêmê ji bo tinekirin û helweşandina rêveberiya Xweser eger ez bên me ser ziman yanî 2013 de esas bi rengekî fermî dewleta Tirk êrîşî herêmê me kiriye eger werî bîra we di 2013 de ji serê kaniyê bi rengekî rasterast êdî êrîşê herêma me kiriye heta roja îro dewleta Tirk bi hemû hêza xwe bi hemû derfetê xwe armanc dike ku vê rêveberiyê hilweşîne û xelkê vê herêmê yanî hemû koçber û penaber bike û guhertinên demografîk di herêma me de çêke gelek zehmetî hatine jiyan kirin di dema êrîşên Daişê de di dema komên çeteyê beriya wê û piştî wê îro jî zehmetiya herî mezin ku em jiyan dikin wekî rêveberiya Xweser dagirkirina sê parçeyên rêveberiya Xweser ku îro wekî Efrîn Serêkanî û Girê Spî yê ku hem wekî birîneke ku her û her xwîniye hem jî xelkê vê herêmê ê ku bi zorê hatine derxistin ji mal û milkê xwe û îro di hundirê Bakurojlatê Sûrî zehmetiyên jiyanî dibînin hem jî derdor me ji roja yekemîn ya ku xelkê Bakurojlatê Sûrî ew biryar dane ku xwe bixwe xwe bi rêve bibin di aliyê aborî de ambargoyeke gelek giran heye ser herêma me û helbet di aliyên siyasî de ku heta roja îro rêveberiya Xweser bi rengekî fermî nehatiye qebûlkirin ku sînor jê re werne vekirin yan jî derfetên ji bo koçber û penaberên hundirê Bakurojlatê Sûrî de heyî ku karibe hinek destek bike heta roja îro eger em behsa xwefadarkirinê dikin ji bo vê projeyê tê wate ye ku ev zehmetî têrê nakin ku îradeya xelkê Bakurojlatê Sûrî bişkêne ku ji bo ku em xwefeda bikin ji bo parastina vê rêveberî ji destpêka ragihandina rêveberiya Xweser di Cezîrê de 2014 de heta îro roj em îro di 2024 de ne salên borî hemû kar û xebatên me di nava şer de hatine kirin ew yanî hem zehmetiyên jiyanî dixuliqînê hem zehmetiyên alê psikolojî ser hemû herêmê dê çêkirin hem jî aliyekî wê dî heye wekî rêveberî bixwe ji ber ku rêveberiya me ned wextekî ku têda aştî û aramî heye hatiye avakirin û ned wî wextê ku yanî îro eger xwe pêş dixe xwe kom dike û ev rêveberî dixwaze hîn zêdetir li ser piya bisekinê yanî ew rewş nîne mixabin lê yanî ev bi rengekî rasterast bandor dike li kar û xebatê me wekî rêveberiya Xweser yanî hemû xebatê ku îro tê kirin di şerê yanî hem di rewşeke taybet de ye di rewşa şer de ye di rewşa ku hero êrîş hene
د هەرێمێ مەدا هەرۆژ ئینسان تێنە هەدەف گرتن و بوی شەکلی ڕۆژانە ئەم شەهیدا دەدن bi vê rewşê de avakirina sazî yan jî dagirtina saziya bi aliyê sazîbûnê de ew zehmetî hene lê yani ısrar heye ku ev rêveberiya xweser bi rengê herî baş hem xizmet bike hem wekî siyaset karibe mesaja xwe ya siyasî ji bo tevahî Sûriya û tevahiya herêmê de bide pêşkêşkirin. Parastina vê rêveberiyê erkekî got em hemû jê berberpirsiyarin bi kedeke gelek mezin hatiye avakirin ev rêveberî bi bedelekî gelek giran hatiye avakirin ev rêveberî û ev hemû xelkê Bakur û Jilatê Sûrî di wê zanebûnê de ne. Hemû rêveberiyê me di wê zanebûnê de ne. Ji bo ku em vê rêveberiyê biparêzin destpêkê, ji bo ku em vê rêveberiyê hîn zêdetir pêş bixin, şaştiyê got derbas dibin, rexneyê ku hene ser rêveberiyê ji bo ku em derbas bikin, hîn baştir bikin. Piştî erêkirina hevpeymana civakî em çawa karibin va saziyê xwe ê ku di rewşeka şer de hatine avakirin hîn zêdetir mayînde bikin, hîn zêdetir wekî naverok dagirin ew kar û xebat her berdewam e ji xwe. Di aliyê dî de yanî wekî hedefê me yê esasî çawa em bikaribin vê rêveberiya xweser bidine terîfkirin bi rengê herî baş hem ji bo tevahiya Sûriya hem ji bo derdorî xwe ji bo ku werî qebûlkirin ew kar û xebatê me ê yekemîn dîse dimêne. Yê me wekî rêveberiya xweser stratêjiya me ji bo çareseriya Sûrî gelek zelal e di nava înisiyatîva me de bi zelalî yanî me dest dirêj kiriye ji bo tevahiya Sûriya û ser wî esasî wê ew hewildanên ku hatina cem hev ji Sûriya wê her berdewam bê taybet yanî weke stratejî ji bo parastina vê xakê ku hetan hame kiriye ji bo yekîtiya xaka Sûriyê ji bo yekîtiya tevahî Sûriyan diyaloga Sûrî Sûriyan ew wekî karê xwe ê stratejî û ê yekemîn em dibînin hundirê rêveberiya xweser de û ser wî esasî em ê kar û xebatê xwe berdewam bikin. û ji vir ve em dixwazim bêjim yanî ew hewildanên ku derdor me dixwazin ku dest bidine hev ji bo êrîşa li ser rêveberiya xweser eger rastiyek heye eger hikûmeta Şamê tev lîvan nîqaşa bibe yan jî tev lîvan êrîşa bibe wê rewşa Sûrî bi rengekî neyînî wê careke dî tevlî hev bibe wê tiştekî bi navê Sûrî nemêne û em ji bo ku ev nebe wekî rêveberiya xweser em hemû hewildanê xwe dikin ku em vê yekîtî heta roja îro me parastî me çawa Sûrî tevahî em dixwazin biparêzin em dixwazin wê berdewam bikin. Xelkê Bakur û Jilatê Sûrî layîqin ku di aliyê xidmetguzariyê de ya herî baş were pêşkêşkirin. Hemû desteyê me wekî rêveberiyê kantonê me di wê zanebûnê de ne û di wê israrê ne de ku tevlî hemû rewşên giranî ku em tê re derbas dibin lê hedef ew e ku yanî ev rêveberî heta asta herî baş wacibê xwe li beramberî hemwelatî xelkê Bakur û Jilatê Sûrî